تمام. Ala El Musa di sala 2014 da cara yekem ji Sûriye hatiye Tirkiye û ev deme li Enqerê dije. Ew bixwe hostayê elektronîkê ye û li Enqerê temirata telefonê dike. El Musa li ber hilbijartinên Tirkiye gelek bifikare. Ji bo ku him partî radigihînin ku heke ew destelat bibin, ew ê pênaberên Sûriye bişînin. Lê El Musa dibêje heke derfet li Sûriye çê nebin çûna wan jî ew qas asan nîne. Oy hakkımız yok. Oya vermeye hakkımız yok. Mafê me yê dengdanê nîne. Lê divê hilbijartinê de em dibînin ku li ser me siyasetek tê meşandin. Hinek siyasetmedar me wekû metirsî nîşan didin û dibêjin ew ê me di nav 2 salan de bişînin. Lê bi rastî ez vê yekê bi siyaseta Tirkiyeyê navxweyî ve girê didim. Heta bingehek çê nebe, çûna me jî dê ew qasî nehêsan be. Li Tirkiye gelek aktivistên Sûrî jî li hemberî van polîtikayên dijî pênaberên Sûrî xebat dimeşînin. Ji van yek kes jî Usama Elbûşî ye. Ew li ser înternetê ji bo ku Sûrî mafên xwe biparêzin hişyar dike. Elbûşî dibêje partiyên siyasî bixwazin jî lê çûna wan ana pêkan nîne. Gerçekleşen seçimlerde Suriyelilerin bayağı bir korkusu var. Divê hilbijartinê de tirsa penaberên Sûrî heye. Sedema vê jî hin partiyên Tirkiye dibêjin eger ew bibin deselatdar ew ê me bişînin Sûriyê. Lê li vê derê tiştekî nabînim. Em Sûrî bi viyana xwe ji Sûriyê derneketin. Li welatê me şer hebû û em neçar man ku werin Tirkiyê. Li gorî daneyên Wezareta Navxweyî li Sûriyê nêzîkî 4 milyon pênaber hene û di nav vanan da nêzîkî 230,000 kes bûne welatiyên Tirkiye û di nav vanan da jî 123,000 kes di vê hilbijartinê da dikare dengê xwe bide. Serokê navenda Lêkolînên Pênaberî û Koçberiyê Metin Çorakoğlu vê rêjeyê gelek kêm dibîne û ew dibêje şiyandina wan dijî mafê mirov e. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin en temel kuralı. Di beyannameya mafên mirov de tê nivîsîn ku pêwîst e mirov bê tirs bijî. Mixabin li Tirkiye dijayetiya li hemberî penaberan vê tirsê zêdetir dike. Ev gotinên ku di asta nefretê de ne, berî her tiştî dijî mafê mirovin. Li Sûriye şert û mercên çûnê jî nînin. Ji bo çûna wan pêwîst e mercên navneteweyî pêk werin. Bugün maçta ne olacak kardeşim? Pênaberê Sûrî Ala El Musa radigîne ku ew li ber karasetekê hatine Tirkiye û zirara wan ji kesî ra tunene. Bi spor jî amajê dikin ku Tirkiye wê yekser nikaribe pênaberên Sûrî bişîne. Ji bo vî berî her tiştî pêwîst e şert û mercên navnetewî li Sûriye were sazkirin. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.